Em çûne Wanê, yek derket got kere mala Çingiz me got serke axile rûştine ez jî rûştime. Me birda wê de behsa zîl mil kir got kerem bi got nebê got zîl mil ji hev qetîne. Bi got bavê zîl mala Eleşire Begî ye, bavê mil mala Bedirxan Paşa ye. Bedirxan Paşa kurê Îbrahîm Paşa ye, Îbrahîm Paşa kurê Cemîl Paşa ye. Ji Helebê hatiye li Hezra Farqînê maye. Em bêjin bi şarê Çeto, Cemîlê Çeto, Elî, Ûnîs Qezmî Liçî, heft bavê Pencenar ya 12 bavê Reşkota, Dawdawa, Rûnexuriya, temamê Qeregêçiya, Navqetiya, Kîrdêziya, Sîxura, Şikeftiya, Emerxanê Serandeştê, Bîj Mehmedê Delayî, Sultanê Qerebêşe, Dûtkî, Memkî, Xurdoyî, Guloyî, Recoyî, Evdoyî, Herkî, Osman Begê Salimî, Ewbekirê Giravî. Min gaveke min lê. Dinya sibekê got Ewbekir beg çawa ne? Got welleh bi serê pêxember mêj rast dibêje. Kurê ku were bavê Zîn, bi got bavê Zîn mala Eleşire Begê Gulî Cewran xwe. Niha cinik, Misrik, Heso, Xilefî, Qizbax, Şûlî, Îvê, Şimê, Xocik, Walik, Potî, Sûrî, Sakî, Kecelî, Celalî, Hesesûrî, Keskûy, Şadya, Madya, Etmaneka, Deda, Tirtopa, Mela, Xurduwa, Çûmana, temamê Heydera, em bêje temamê Kaska, Cemaldîna, Tembebirûka, Gelçûra, Redka û Hesefê Xasa. Ew yanî hûrgumê mala Hesenê Beynî Cûka. Bi gavê Zînê. Kinyas Begê got ew berg berg çawa ne got bi serê pêxember xebera mêr ke.